Mihemed Arif min dîte ewil car sala 66ê hata dawata dawatekê ser singî. 68ê min Yasîn gel kir. Rêka Ehmed Reşîd rehmet bît müdürê mesayîfê bû. Ez jî mesayîfê bûm. Bû dostê min. Axleb stranê wî min yet heye. Anî ewa min nebît mala xwe de ez bijim negotke. Ez im negotke ke îlla min ya heye. Xezal xezal. Ew ê min jî yeke kasêt 210 15 kasêtekin Bawer bike hemî kesa jê nînin. Hemî jî minê tê ji malê hevalê tu yê dikevin wekî Hosta Simayîlê Xeyat, wekî Mihemedê Bavê Zuheyr bi rehmet bîtin û Şêxê Surîça me bi zehmetê tînay. Nefsa me nîn dana. Yê vîdyoyê dê min hebin, yê vîdyoyê bilî du saetê televîzyona hikûmeta Iraqê ew ê reş û spî. Min ê hey teqrîben 12 13 saetek belkî bina 15 saet jî. Îhtîmal hindek hev hindek jî ne. Enî hindek hebin hindek min dîtî tê de xwarê bes kêm. Kêm ne kek kamil hemî ne. Hemî ne. Mesela yet hikmeta Iraqê jî hindekê tê televizyonê bes şêweyekê kêm. Sabra milî li zozala befrêlekî befr barî befr barî. Birê weriya wî nekiriye maalesef. Ya zarûrî her salê carekê birê weriya Mihemed Arifî bikin. Çunkî Mihemed Arif ku bên şêxê stranbêja ye. Bes hat hate heflet û têlê dikirin 67 û 68 va heflet kirin şevekê dawîn da şiteve. Û çend hat ba mesela çû bi Amêdiyê an Bêbadê axleb meqam Bêbadê digotin. Gazîna Bêbadê digotin. Çend bo min jî gotîne ser misecelê wêrê digotî. Ey bo min sersinkê we gotî. 79 pîratî heke bo min Bêbadê digotî xeray. Çayxana Bêbadê. Wê bo min gotî. Û çend çû bi Amêdiyê û zivirî baba îlo dixwe mêxît. Dewletenek min. Û min gelek harîkarî jê bo kirî. Û ev xwe jî însanekî merd bû. Yê çav vekirî bû. Heke mesela te carekê firavînekî dabayê, aneke trombêla wî daba, heke haba dawata te an ya birayê te, bawer bike para we nediketin, ji xwe nediket. Însanekî yê nefs têr bû.